Dema we xweş be guhdarên hêja. Îro wanaya me yî heştemîn ji kanala Mamoste ya li ser YouTubeê ye. Wanaya me yî îro li ser qertafên nebinavkirî ek û in. Qertafên nebinavkirî ek û in. Ev cûre qertaf bi navdêran dikevin. Dema ku navdêr ne diyar be. Wekû tê zanîn jî ev cûre qirtaf di bingeh de ji peyva yek û hin hatiye. Ek ji bo yek jimar, in ji bo pir jimar. Teşeya qirtafên nebinavkirî, navdêr, qirtaf. Navdêr, qirtaf, dema ku ev navdêr ne diyarkirî be, wê demê qirtafeke nebinavkirî digire. Mînak, Xortek ji gund hat. Xortek ji gund hat. An jî xortin hatin. An jî xortin hatin. Em nizanin ew xort kî ne û ji ku derê hatin. Hin mînakên din li ser qertafên nebinavkirî. Li ber malê darek heye. Li ber malê darek heye. Li ber malê darin hene. Li ber malê darin hene. Mirovin ne baş hatin. Dema ku şahî hebû mirovin ne baş hatin. Min pênûsek kirî. Min pênûsek kirî. Li navenda bajêr dibistanek heye. Li navenda bajêr dibistanek heye. Ez nizanim navê wê dibistanê çi ye. Xwendekar in ne jîr in. Xwendekar in ne jîr in. Tê wataya ku hin xwendekar hene ne jîr in. Li vir em tên dawiya waneya me yê heştemîn ya li ser qertafên nebinavkirî. Ez hêvîdar im ev wane pir hêsan e. Hûn jî dikarin çend mînakan li gel xwe binivîsînin ta ku hûn qirtafên nebinavkirî qet caran ji bîr nekin. Bimînin di xweşiyê de, silav û rêz.